Derdê Xwedê. Digot di maciriyê de Mele Weysîkê hebû. Ji gundê re digot wextê ez mirim werin payîna gora mixin. Bêjin derdê Xwedê ji dilê te derket an na. Xelkê digot heyra em ne nizan em bikenin em bigirîn ku derdê Xwedê jê guherê. Ku derdê Xwedê çi ye? Ku derdê Xwedê li welat me pênc wext çû camiyê de nimêj dikir, cemaeta me hebû. Ku berdame me ji welat kir der û ûrisanî hatî kirî welat û ûrisî royê pêncar nizam çi yê xwe derxist dîwarê camiyê de mîz dike ewa derd nine çi ye? Ev bûyera wextê sala 1916 17 18 de wextê dema herba yekemîn de Rûsya hatibû welatê me Serhedê îşxal kiribûn. Ew bûyer wê çaxê qewimî bû. Bûyî wek çîrokekî ketî devê milet wextê cana qise dibin divê derdê Xwedê ji dilê te derket.